Amade be. Qedemê şehîd Bêrwan, dewra şehîd Ewrim, dewra nêrema da min ne fermandara min. Sax be. Çarin. Sax be. Hûn jî sax be. Yek. Ser min. Silava min e. Silava şehîdan. Silava bide. Ser min. Yek deyne. Dewra Şehîd Evrîn, Akademiya Şehîd Birîvan, dawîkirina dewra we em serî da li we, li gel û tevayî şehîda xwe em pîroz dikin. Ev mehek in zêdetir 45 roj in wîn perwerdekî him milê siyasî de him milê îdeolojîk de him milê leşkerî de we perwerde dawî kir. Em vê dewrê carekî dîtir li we û giştî gelê xwe em pîroz dikin. Di sûrecekî wisa de, di sûrecekî hesas de, di meha Hezîranê de bi rihê hevala Zîlan û hevala Sema re û bi berdewamiya a di şoreşê de hevala Arîn, hevala Avesta re em va meha meha Hezîranê bi mehekî bi mene mehekî dîrokî ye. Ev ê mêhê de bi rihê fedayîtiyê de, di rihê hevaltiyê de, di rihê azadiyê de ew wek sekna hevala Zîlan de rojekî wisa di sê Hezîrêne de em li giştî li we pîroz dikin. Her hevalek çû ciyê xwe kanê bê bi vî rihî, bi rihê hevala Zîlan re, bi rihê heval Arîn re, bi rihê hevala Avesta re ê li hemberî DAIŞ sekînîne ê şer kirine, tekoşîn kirine û ê li ber xwe ber xwe danine heya fîşekê xwe ê dawiyê bi wî rihî him di karê xwe de him di xebata xwe de him alana xwe de wîn biçin bi wî rihî bi rihê fedayîtiyê wîn kanibin tekoşîn bikin û bi rihê fedayîtiyê de wîn kanibin tev bigerin û tevlîbûnekî xwe yê xurt kanibin çêbikin. Bi wê jî Em rojê wisa de em li giştî li hevalê xwe û li gelê xwe em pîroz dikin, em ji hevala re dibêjin serkeftin be. Bijî Serok Apo bi can bi xwîn em berayî Serok bê Serok jiyan nabe. Perwerdeya ku. Perwerdeya ku. Li Akademiya Şehîd Bêrîvan hate dayîn. Li Akademiya Şehîd Bêrîvan hate dayîn. Ez bi hemû hêza xwe. Ez bi hemû hêza xwe. Baş tevlî bim. Dronahiya. Dronahiya. Felsefa Rêber Apo de. Felsefa Rêber Apo de. Ez ê milîtanê Rêber Apo. Ez ê bim milîtanê Rêber Apo. Şervanê YPJ'ê. Şervanê YPJ'ê. Ser van bingeha. Ser van bingeha. Ji Rêber Apo re. Ji Rêber Apo re. Şehîdên şoreşê re. Şehîdên şoreşê re. YPG YPJ'ê re. YPG YPJ'ê re. Ji hemû gelê bindest re. Ji hemû gelê bindest re. Û tevayê hevalan re. Û tevayê hevalan re. Soz dim. Soz dim. Soz dim. Soz dim. Soz dim. Soz dim. Sebeba tevlîbûna me ez bandor bûm bi serokatî, bi keda da ji bo milet bi giştî, ji bo keda şehîda em bandor bûn. Di perwerda me de me perwerde bir di milê îdeolojî de, di milê eskerî de me pir tije girtin. Wek di milê îdeolojî de me rastiya xwe nas kir, me rastiya serokatî nas kir. Wek digot milê eskerî de digotin jin nikare rake silah. Ji xwe ne ê me me rakir. Gor me rakir jî em ê keda xwe bidin ke em keda xêrî xwe li erdê nexînin, keda şehîda li erdê nexînin. Tevlibûna me layê me dika min şehîd ket. Ez pir bandor bûm, ez tevlê bûm. Ez ê tolayî rakim û ez soz didim ez ser vê riyê danagerim heya nuqta xwîn jî di laşê min de hebe ez ser vê riyê danakevim.